Bûn şeş sal Efrîn di bin dagirkeriyê de ye. This is Afrin in the northwest. The fighter's license plate is for Afrin. Di êrişa artêşa Tirk ya dagirker û çeteyên xwe yên li ser gundên Bênê yên bajarê Şêrawayê de du kes birîndar bûn. Herêma Efrînê ê ku piraniya xelkên wê yê resen Kurd in, bi dewlemendiya xwe ya daristanên cûr bi cûr tê naskirin. Li kêlekî van bi darên zeytûnê xwe jî navdar e. Lê piştî dagirkirina Efrînê ji aliyê dewleta Tirk ve di dîroka 18 Adara 2018 ve hemû daristan û darên bi berhem û xwezaya Efrînê bi giştî rastî kiryaran tê. Darên bi berhem ku temenê wan bi salan e bi armancên cuda tên qirkirin û şewitandin û li şûna wan bargehên xwe yên leşkerî ava dikin û gelek niştecih ava kirin. Ev kiryar di gelek raporên hiqûqî de hatin nivîsandin û tesbîtkirin. Gul vî halî nin, gul vê zulmê nin, gul vê zûrê nin. Ti ça nema, çayê kûsa gi şewitî. Me cus berî vê bi sê roka ji dîsa şewitanin. Erdê me û kesk bî sehra. Eva karî tebîî ye. Di dîroka 30 Hezêrana 2024 an de Şewtandinek mezin li daristana Çiyayê Hawarê ê ku di navbera navçeya Reco û Bilbilê ên girêdayî herêma Efrînê de pêk het. Di wê şewatê de 150 hektar zêvî hatin şewtandin. Di 27 Tîrmeh 2024 an de careke din li Çiyayê Beîvê ê ku di navbera gundê Kûse, Benêraka, Şengêlê û Gewende de ên girêdayî navçeya Reco de şewat derket. Di 28 Tîrmeha 2024 an de li daristanên gundê Derwîş ya girêdayî navçeyê Reco şewatek mezin derket ku di encama wê şewatê de hejmarek mezin ji darên daristanê û darên zeytûnan hatin şewitandin. Di dîroka 24 Tîrmeh 2024 an de li gundê Seîncekê û Bexçe ên girêdayî navçeya Bilbilê şewatek derket û di encamê de daristanên nêzî gund û darên bi berhem hatin şewitandin. Di dîroka 22 23 Tîrmeh 2024 an de li daristana çiyayên navçeya Reco bi awayekî berfereh şewat derket. Di 11 Tîrmeh 2024 an de agir bi zêviyên çandiniyê a daristanên çiyayî ser bi gundê Bêkê ya navçeyê Bilbilê ya herêma Efrînê ket. Di dîroka 8 Tîrmeh 2024 an de Ev zêviyên çandinî û daristanên ku di navbera gundê Meydana, Sêmala, Edema û Bilîlko ên navçeyê Reco şewat derket. Ew şewat bihêz in û bi hêsanî nayên kontrolkirin ji ber ku bi sedan darên daristan û fêkiyan li herêmê dişewitin. Li gorî texmînên herêmî ku di encama wan şewatan de nêzî 9 kîlometr çarkûşeyî ji daristanan û 2000 darên zeytûnê û bi sedan darên kîraz û hejîran hatin şewitandin. Çeteyên dewleta Tirk ya dagirker bi zanabûn van şewatan derdixin, dixwazin demografiya herêmê biguherin, di heman demê de aboriya herêmê têk bibin. Bi vê yekê tirseke mezin di nav dilê gel de ava dikin, da ku gelên li Efrînê mane bidin koçberkirin.